Di mijareke din de Heyva Sor a Kurd 20,000 koleyên xurekê li malbatên ku pêwistiya wan bi alîkariyê heye belav dike. Îro Heyva Sor a Kurd bi hevkariya meclis û komînên herêmê dest bi kampanya belavkirina selikên xwarinê li malbatên ku pêwistiya wan bi alîkariyê heye li bajarê Qamişlo kir. Ev kampanya li bajarê Qamişlo, Dêrik û Til Temirê dest pê kiriye û heta demekê dê dewam bike. Armanc vê kampanyayê ew e ku Heyva Sor a Kurd bi van malbatan re bibe alîkar û barê wan sivik bike. Ev hemla han Heyva Sor dest pê kiriye ji roja pêncşema borî de seranserî kantona Hesekê ji Dêrikê heta Til Temir û Hesekê û Dirbêsiyê hemû bajarê me û ji xwe ev fîa ku mistihdaf dikin me hedidandiye nexweşiya kanserê, seretan, nexweşiya gurçika, muaqîn, jinebî ê rewşa way madî gelekî feqîr be em va fîata istihdaf dikin û ev hemleyê berdewam bike heta bi dawî bibe yanî bes em merhelayekê bajara xelas kin em ê dest bi gunda bikin cem. Wê çi roja berdewam be û nava van musaedatê we de çi heye? Xwedê çend roja berdewam be nizanim em ê dest pê bikin heta bi dawî bibe yanî em bajara xelas kin herin gunda ji xwe ev selik ê xwarinê ne birinc e zeyt e savar e fasûrîn e nîskên yanî gor selikê xîzayê ne yanî. Hedefa we ji vê hemlê çi ye? Xwedê hedefa me dema dawî hinkî wilo bihabûnik bi rastî çêbû û rewşa milet jî hinkî giran bû me got karin wek heyva sor hema hinek alîkarî miletê xwe bikin wê baş be.